Şeva şeva Hewlêrê ji stranên te çi tîne bîra te? Kîjan stranê tîne bîra te? Ay dîlberê wey dîlberê Ay nazikê wey esmerê. Merhaba ji we re. Ez hêvîdar im ku rojkê em hemû vegerine welatê xwe. Birîndar kirim xerîbiyê Ez xwe kuştim xerîb. Kurd 100% dibine dewlet. Diçim vaya ez diçim Divê ez bêjim. Te aşiqê Hulya Avşar bûyî. Ji te hez dikim oy canê. Bawer ke hunermendên Kurd feqîr in. Welatê min welat. 700 kîlometr bi halo de her û 500 kîlometr her û cîhana tu însanekî ne faris, ne ereb, ne tirk nabînî. Dîtina we derdê min bû. Ne xerab e. Te bîra teşta Kurdistanê kiriye yan? Gelek. He? Ev ev Like to have tea, coffee? Coffee, please. Coffee with black coffee? Yes, thank you. And the black tea. Tea here. Tu dîsa Kurdistanê? Belê. Bi xêr hatî Kurdistanê. Gelek spas. Berî niha jî dema tu hatî me hev dîtibû. Dema ez bawer dikim te wê demê klîba klîba xwe ya pêşmerge Rast e. çêkiribû. Çend meh derbas bû? Me du stran li ser pêşmerge çêkirin. Yek jê stran nû bû. Me nû me çêkir. Me xiste vîdeo klîp. Em çûne nav pêşmerge, me li wir me taswîr kir. Cebhayê Mexmûrî cem Birayê xwe hêja Sîrwanê Berzanî û ya domîn jî ew pêşmerge ne ya ku kevn min çêkiribû salê 1980 li Almanya ew yekemîn Di heştî de min dixwest xwe çîroka wê wê stranê bizanim. Heştî de te çêkir? Ha 1980 bû muzîkvanê Alman re me çêkir û strana pêşmerge li wir de ew Min dixwest nû bikim yanî bi rastî jî gotinê wê jî gelekî besît bûn. Hem me gotin jî me serrast kirin û hem jî bi awayekî gelek modern hate çêkirin bo me şêwekî gelek modern me çêkirin. Pêşmergeya 80 bi dilê te bû yan ev pêşmergeya ku vê dawî te çêkir bi teknolojiya modern û muzîka modern û stûdyo? Min ji Çend însanan dipirsin got niha yanî pêşmerga kevn kêfa we jêr tê yan ya nû? Bersiv ya kevn bû. Kevn. Ecêb e. Ev ne tişteke di muzîkê de ye ku ew sireke muzîkê ye nayê fêmkirin. Ez bi xwe heta niha min fêm nekiriye mesele çi ye. Gelek stranên min jî yê ku niha meselen wa studiyê xirab de îmkaniyatê me nebûn ew bûn yanî tiştê destê me de. Yani alîkarî nebû min bi xwe xwe me stran kasetê xwe çêdikir. Ne şirket li pişt me hebûn ne. Wê demê ji xwe CD tune bû. Kaset. Kaset bû. Lê Te'ma belkî ew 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 te'ba ku me nedît di stûdyo û here cem vî muzîkvanî û bêje de please ji kerema xwe pere jî tune bû. Pere jî nebûn. Bêje ew na hemû bi hevdû re Ez dibêjim di muzîkê de derdikevê. Tu bi xwe tu bi xwe yên xwe berê xweştir dibînî? Tembûrekê. Ya halo niha yanî niha odeyekê de malekê de jî hezkirinê xwe ya. Te fêm kir niha wexta yê hezkirinê min ji hez bikin ez ji wê hez dikim halo yanî. Rast e. Ma ez ê bi tenê çikim dil bixwîn halo yanî yanî. İnsan bi miletê xwe ye, bi xelkê xwe ye. Bêguman. Ez ê bi tenê ez ê ja kêfa min jî weka maxa kesa ji bayê kevre tê. Tê ne? Ha çawa? Sirrê mayîna ciwan ji ciwan bipirse. Sirrê mayîna ciwan. Yani sirrê mayîna ciwaniya te. Xwarina te ye? Xwarin muhima ye kişi bixwe. Yani insan divê xwe dûrî xwarina dohn bike û Bi şev dereng xwarin. İnsan wexta xor dibê dikerê her tişî xwe. Bigo Mecbûr e, mecbûr e hinek tiştan. Piştî insan got bi emr Tozekî yek bi emre ve çê digerek insan aş xwe Ez ez dimeşim. Aha. Rojê saetek saet bi roj yan bi şev? Bi roj jî bi şev jî dimeşim bi caran. İnsan divê ya herî muhim qenaeta min divê insan pozîtîv jiyanê me dênê. Her çiqas ku vêre nexweşî derdora me Kurdê me di rewşeke de baş de ne bi rastî insan bê tesîr dibê. Bese binale welat ji yek ji stranên tên meşhûr e bi rastî. Mesela ez bi xwe gelekî lê guhdarî dikim û gelekî lê jê hez jî dikim. Çîroka wê stranê, serpêhatiyê wê Çîroka wê stranê Brahim Naif gotin û muzîk. Vay ez diçim, vay ez diçim. Divê ez bêjim lez detirsim. Benda min in xortên ciwan. Ji mêrê ez natirsim. Ji mêrê ez natirsim. Lawo heram kurenim heram. Dil û canim gorî iştiram. Ciwan Naîf rehmetî şehîd bû. Bêguman tu gelekî bin tesîra wî de jî mayî. Yanî te ez te ez jî bi rastî bi xwe re êşandim. Wî ev stran ji te re çêkir û wî melodiya vê stranê çêkir û te jî got. Belê. Naîf bi xwe stran digotin yanî bi xwe zanibû. Na li tembûrê da. Lê hale yanî rewşa Kurda hale maalesef. Kurd ew bi sedê sala ye şehîd xwîn yanî tu xwe jî tu jî ji Kobanê dizanî Gelekî şehîd li wir hatin. Nîvê Kobanê wêran Mesela, bû, nîvê Kobanê wêran bû. Lê inşallah wê baş be yanî hale ez talî pozîtîv Kurda rewşa Kurda dibêjim Kurd 100% dibine dewlet. Ji loma jî ez wê ew xwîn ew şehîdê me yanî taba wan belaş naçe. Yek jî Brahim Naif nav da û gelek kesê weke wîna 100% Kurd digihine heqê xwe ke her miletek. Ciwan em ê niha biçin kampê. Kampa koçberên Rojavayê Kurdistanê. Dizanî nêzîkî 200,000 Kurdên ên Rojavayê Kurdistanê li vê derê ne. Zanin ku tu li vir î, mîvanê Rûdawê pir hez kirin te bibînin. Gelek ciwan hemşerî te jî hene yanî ji ji Tirbespî jî hene. Rast e. Ez jî dixwazim wan bibînim. Biçin em herin. Em ê hinekî di seyarê de behsa te jî koçberekî di çend salên la derveyê. Rast e. Çend salên te bûn? 36 sal. 36 sal jî êdî koçberek tê hesibandin yani. Em ê biçin cema kale. Çi tê dîtin? Rewşa welat û baracê çiya û newal. Li xerîbiyê de fêrî gelek tişta bûm. Tiştên çawa? Tu fêrî tiştê baş û ne başî bûyî yan tenê fêrî tiştê baş bûyî? Tu kesekî vekirî ez Na na fêrî tiştê baş û ne baş jî bûm. Ewropa ye. Yes, Ewropa ye. Her tiştî li Ewropa ne baş. Lê halo ye yanî niha niha Ewropa bixwaze nexwaze yanî bi her tiştê xwe ve bi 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 sedê sala pêşiya min e. Yani her alî ve meselê teknolojî, meselê xwendinê, meselê mekteba, medresa, universiteta, cama hale yani Ewropa pêşketiya. Li Ewropa bêhtir te kariyer çêkir, li Ewropa bêhtir tu mezin bûyî di warê hunerê de, li Ewropa tu populer bûyî. Rasta. Yani ev hemû tiştê baş tiştê go Ewropa dane te. Sadî sad. Lê tiştê cem behsa tiştê ne baş bikin. İnsan bi welatê xwe ya. İnsan bi miletê xwe ya, insan bi xelkê xwe ya. Gelek kes dibêjin ku mirov li welatê xwe mezin e. Rast e? Milo 100%. 100%. Me jî heta ez nehatim nav welatê xwe min bibêjin konserta min pêşî wexta li Batmanê çêbû. Yani ew germahiya got bû li Ewropa ji min re ez têr nedikir. Têr nedikir, ne? Bes wexta çûm welat Bakurê Kurdistanê ji herekî mîn bû. Di wê demê pê heseyî tu ciwan Hacoyî. Yes. Ne? Rast got. Ez pê hesam. Ciwan te li ser xerîbiyê stranek jî gotibû. Birîndar kirim xerîbiyê. Rast e. Çîroka wê stranê? Çîroka wê stranê sala 86 bû. Stockholm me tomar kir. Kê nivîsand? Gotin Yên te bûn yan? Kuravên Fêrûşê bûna. Aha. Ew jî li xerîbî bû. Ew jî li xerîbî bû. Rasta. Birîndar kirim xerîbiyê. Em ji albûmê guhdarî bikin yan live ciwan? Dengê te çawa ye? Têra wê dike ne? Zindî xweştir e? Em ê hewl dine. Birîndar kirim xerîbiyê. Ez xwe kuştim xerîbiyê. Min besa necatiyê. Berêm keta vebariyê. Birîndar kirim xerîbiyê Ez xwe kuştim xerîbiyê. Lê kengî vegerina welat? Besa ji siyatiyê Berêm keta vebariyê. Navê Rêxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye Belê. em xêrhatina te dikin Gelek û spas. şanda te re em vê ala Kurdistanê dixine emanete ku teslîmî te dikin. Gelek spas ser çavan. Terabê. Tamam ser çavên. Gelek spas. Merhaba ji hemû wara. Yani bi dest û wê zehmet bê silavê li hemû wa bikim ez ê wiaz bikim. Ez hêvîdar im ku rojkê em hemû vegerine welatê xwe. Em vegerine ser erda xwe, em vegerine ser axa xwe. Ji Dêrikê bigire heta bi Efrînê. Em tifaqa Kurda digerin. Em dixwazin Kurd tifaqa we hebe, yekîtiya we hebe. Biratiya me, hezkirina me ji hevdû re xurttir bibe. Min dixwest werim silav bikim û hemû bikim. Ez ji we re bêjim dilê min bi we re ye, dilê min cem we ye, ji we hemû hez dikim. Ez jî yek ji we me. Em zarokê Kurdistan, em zarokê Kurdistan. Lê buharê gul pişkivî Çol û çiya û dilê pirî Dil û navê miçka û girî. Kanî welat û ala rengîn. Derdê welat pir giran a, jê re divê jîr û zana. Mêjî û ziman a û derman a, wê xilaskê Kurdistana. Merhaba ji we re. Baş e, gelek spasî we dikim careke dî mala we ava dilê min pore ye ji we hez dikim. Qurbana we bim. Ciwan li pişt me keleha Hewlêrê ye. Li jêr jî meşhûrtirîn bi nav û dengtirîn, bangtirîn qehwexaneya Hewlêrê ye. Miçko ye. Gelek kesên navdar hatine vê qehweyê qehwe vexwarine, qehwexaneyê em ê jî piştî vir em ê biçin wê derê qehweyê vexwarin. Kêfa tu ji qehweyê re tê? Bêguman ji ber ku min dît kofî. Kafe. Belê. Ciwan şeveke xweş e ev ev der ev cih ev şev çi tîne bîra te? Belê niha rasta qela Hewlêrê yanî dîmeneke tarîxî ye. Wexta niha em hatin wilo mecbûr ve me lê dimeyzan ne cara pêşî tê me vir çend car ez hatime. Dîmenên tarîxî yê Kurdistanê têne bîrayekî. Atmosfereke gelek xweş e. Gelek xweş e. Ev der jî UNESCO parastine ev. Belê belê. Ev sûk bazar. Gelek baş e, gelek xweş e. Vêca Birca Diyarbekir têne bîra min. Birca Diyarbekir? Belê. Min navê xwe kolan. Bircên Diyarbekir. Bircên Diyarbekir. Belê. Min navê xwe kolan li bircên Diyarbekir. Gava ku sêtirê li azmana stûxwe. Min navê xwe kola li bircên Diyarbekir. Straneke te ya gelekî bi nav û deng e. Te kengî ew stran got, kê nivîsandiye? Ew gotinên Rojên Bernas in. Sala 1982 de ew kaset me tomar kiriye. Tişkî nû bû, muzîkeke nû bû ji bo Kurdan. Destpêkê de rexne dihatin, rexneyên baş yanî digo muzîkeke gelekî modern e. Muzîka Kurdî xerab kiriye. Belê rast e. Belê. Ew jî pir ew tişt pir ser Wê demê de jî hingî genc xort dîsa kêfa we dihat. Me berdewam kir werhasil. Stran straneke gelekî deng gelekî deng da. Tu çî te serdana Birca Diyarbekirê jî kir? Ez çûm çawa? Weke stranê bû, weke helbestê bû. Sedî sed çawa? Weke stranê xweştir jî. Yanî tarî însanê xwe min li wir min dîtin. Xelkê xwe min li wir dîtin. Me sûret bi hev li wir dikişandin, me sohbet dikir. Ciwan çîroka te û Hülya Avşar jî heye. Belê. Te aşiqê Hülya Avşar bûyî. Tu nadibêjî dilbixwîn dixwaze serê min bêşîne. Te carekê gotibû ku tu aşiqê Hülya Avşar bûya ciwaniya xwe de ji xwe te hîn jî ciwanî. Platonîk bû yan jî eşqeke rast? Ez eşqê Hülya Avşar nebûme lê Hülya Avşar hevaleke, dosteke, kêfa min pir pir jêr tê û xizmeteke baş kiriye. Hülya Avşar însaneke pir muhterem e, pir hêja ye û me stran me hevdû re me stran ew stran jî bi rastî deng da writing ya wê stranê behsa wê vîdyoklîpê dikin Sony xwe dibêje divê ya ya Stenbolê dibê heta niha 35 milyon însan li wê vîdyoklîpê guhdarî kiriye reqemeke bi rastî rekord e. Kêfa Kurda ji Hulya Avşar re tê, ji ber wî xatirê jî kêfa me jî ji Hulya Avşar re tê. Dikim nakim te ji bîr nakim oy canım Dikim nakim te ji bîr nakim oy canım Destên aş te hez dikim oy canım Gunehê min dil te divê oy canım Destê min ji te hez dikim oy canım Gunehê min dil te divê oy canım Te çi anî bîra min ciwan te serdana xwe ya Bakurê Kurdistanê anî bîra min, ew konserta mezin ya Batmanê anî bîra min ku kengî çûyî cara yekemîn çûyî Bakurê Kurdistanê û behsa wê konsertê bikî. Bêhtirî 100,000 însan hatin li te temaşe kirin, li te gudarî kirin. Bêhtir. Werhasil 2003 bû. Em cara yekemîn bû ku çûme Bakurê Kurdistanê. Bi rastî wexta ez çûm min pirsyar kir min got ke bê çiqa tên beşdar dibin yanî festîval bû xwe bes min got çiqas tên yanî çiqas insan hûn texmîn dikin wê werin got wela yanî deh 15,000 insan wê ên bes ji bona te wê wê bêhtir ên belkî 20,000 insan werin lê Dinya xirab bû. Batman wir tarîx hate nivîsandin. Hinek hene dibê behsa 700,000 insan dikin, hinek hene dibê 800,000 insan hatibû. Werhasil dîmenê xuya dikin. Gelek hejmareke gelek hejmareke mezin bû. Vêce Kurdê me bi rastî ji her deverî hatin. Yanî bi heta Stenbolê hatin. Kurdê Rojava Kurdistanê hatin. Rojhilat, Başûr, Xelkê Diyarbekirê hatin, Dêrsim, Wan, Tetwan, yanî bi rastî dîmeneke tarîxî bû li wir xweş bû. Dubare bibe. Yanî nikare dubare bibe na. Ne, zehmet e. Zehmet e. Lê tiştnehane dibine tarîx. Difikirî careke din mesela biçî Bakurê Kurdistanê Konsertan pêşkêş bikî yan jî. 100% dil bixwîn mixabîn mixabîn ku roj xirab bû îro Bakurê Kurdistanê di rewşeke awarte de ye şer heye pevçûn hene mixabîn em jî li vir em daxwaz dikin ku dîsa ew prosesa aşîtiyê dest pê bike dîsa Kurd û Tirk Bi hevdû re rûnin. Talî, talî, talî çiqas şer dibe. Ev sed sal em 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 şerê hev dikin. Lê talî divê levhatinek çêbibe. Yanî şer heta hetayî nabe. Yanî divê ev şer rojekê were sekinandin. کوردستان چارەنووسی خۆی دیاری دەکات. کۆمسیۆنی باڵای سەربەخۆی هەڵبژاردن و ڕاپرسی. Business Class. من لەم زانکۆیە ئەخوێنم، زانکۆی نۆڵێج، ئێستا کاتی ئەوەیە بە چێژەوە بخوێنم و ئایندەی خۆم دروست بکەم. هۆڵەکانی خوێندنم فراوان و دڵگیرن. مامۆستاکانم خاوەن بڕوانامەی بەرزن، بە ئەزموون و لێهاتوون و وەکو هاوڕێن لەگەڵم. لە تاقیگە پێشکەوتووەکانماندا بە دەستی خۆم ئەزموونەکەم و فێرەبم. بە وردی هەنگاوەکانی کاری ئایندەم ئەبینم. لە کتێبخانەی گەورەی زانکۆکەم هەموو ئەو سەرچاوانەی کە ئەمەوێت دەستم ئەکەوێت. لە ناو زانکۆ هەست بە دڵخۆشی و ئارامی ئەکەم. چێژ لە هەموو کاتەکانی خوێندنم ئەبینم لەگەڵ هاوڕێکانم. لە ناو زانکۆ گفتوگۆ ئەکەین و بەردەوامیش زانیاری وەرەگرین. هەوڵەکانم ماندووم ناکەن، چونکە داهاتووی خۆم ئەبینم و دڵنیام کە ئەچمە سەر پیشەکەی خۆم. بڕیارە زانکۆکەم نۆڵێج لە داهاتوودا بە هەماهەنگی لەگەڵ زانکۆ نێودەوڵەتییەکان کار بۆ کردنەوەی خوێندنی باڵا بکات. باوەڕم بەوەیە کە لە ئایندەیا سەرکەوتووە بم، چونکە من لە زانکۆی نۆڵێج ئەخوێنم. زانکۆی نۆڵێج لە ڕووی ڕووبەرەوە یەکێکە لە گەورەترین زانکۆکانی کوردستان و عێراق و ناوچەکە. زانکۆی نۆڵێج، زانست و هێز لای ئێمەیە. Dilketme, dilketme, cara peşi dilketme. Dilketme, dilketme, cara peşi dilketme. Guhari, guhari, Abdülal mi guhari. Guhari, guhari, Abdülal mi guhari. Dildamın, dildamı, ben asgarı dildamın. Dildamı, dildamı, ben asgarı dildamı. Bi Ciwan Haco re li cihekî gelekî bilind in. Hewlêr diyar e. Hewlêr e bi şev. Ciwan Hewlêreke gelekî mezin û metropoleke gelekî ciwan diyar e. Te cara yekemîn kengî hatî Kurdistanê? Te Hewlêr çawa dîtî xwe 92 bû weke gundekî bû bawer kiran niha bûye weke Las Vegas. Însan kêfxweş dibe. Yek dizanê ku bi rastî yanî pêş ve çê Hewlêr xweştir dibe, tir dibe. 100% kêmasî hene. 100% nabêjim Kêmasî nîn lê insan dibîne ku gelekî pêş ve Her ku diçe mezintir dibe, moderntir dibe bêguman. Weke Kurdekî kêfayekî tê bi rastî. Ku yek dibîne ku bajarekî Kurdî, paytexteke Kurdî ya Başûrê Kurdistanê wilo xweş dibe û geş dibe. Bajarê ku weke Hewlêrê evqas îmkaniyat Hevqas pêş dikevî. Yani çima mesela stûdyoke profesyonel vir nebû mesela hem tomar bikê hem jî vîdeo klîpa çê bikê. Lê sebebê xwe hene îro haloya Kurd nav şerekî de ne Kurd em heta niha em 100% em rizgar nebûne em azad nebûne. Yani problemê xwe hene lê bi ser wê nade jî ez dibêjim gereke meselê Nûrîdî jî gavên baş werin avêtin. Yanî haloya meselek heye dibê dengê daholî ji dûr ve xweş e. Hunermendê Kurd bi rastî xizmeteke baş kirine. Rastî hemû her kesî li gora xwe, her kesî li gora qeweta xwe lê bawer ke hunermendên Kurd feqîr in. Te dî gelek kes dibêjin tembûra min şikandine, bavê min tembûr şikandiye, min ji teneke tembûr çêkiriye, te jî ji teneke meneke yan tembûr çênekiriye. Saz. Gelek car wexta bi qeba me hebû li qewê de min digot dengê min aciz bûn digot bes e îda Niha li mal zemanê xwe pir bi tembûrê re derbas dikî bi sazê re. Lê dixî, lê didî. Çawa çawa saz vê lê bidim lê nedim yani vê dest destê min de be yani el filmekî jî temaşe bikim vê saz destê min de be yani bi yoka adetekî. Di mal de problem dernakeve yanî. Na. Fêr bûne? Fêr bûne. Pê re hatine. Rast e pîrikam Ewropî ya bikeve bes qebûl dike zanê ev karê min e. Nostaljîkên xwe lê didî pir yan jî stranên xwe yên berê? Ê berê tiştê nû diafirênim yan jî wilo bikeve împrovîzasyon ji xwe re lê didim sebra xwe pê tînim, xaça xwe tînim. Ciwan tiştekî din meselen tê bîra min gelek kes. Gelek kes yanî min ji hinek kesan bihîstiye piştî ev hinek stranê erotîk derketin digotin aman lê gudarî nekirin ev pir xeter e mesela strana sê sê le. Tu pir kûr çûbûyî. Na hiç na. Ne normal bû. Mez insan her daim vêk hidûdê xwe zanî. Niha ew gotin nego ji rast e milev anîn lê folklora Kurdî de hene. Hene yanî. Yani nego wala ji wan ew gotin afran hebûn lê milev anîn. Lê hebûn. Yani em cuda ne ji cîranê xwe. Em bêhtir pêşketî bûn, em bêhtir medenî bûn, em bêhtir yani çawa bêjim sosyal bûn yani niha vekirî bûn rast vekirî bûn yani mesela hera gundekî kurda heta niha tu dibînê go yani pîrekê me Zilamê malê tune be bi xêratina mîvana dike pêşwaziya mîvana pêşwaziya mîvana dike ji te dibêjim xwarinê ji mîvana çê dike ew veşartin pîrek efret xwe veşêrê meselen ew kultura kurdî de nîne ev ne ev kultureke ne ne kurdî ye. Ciwan di ruhê te de çepîtî heye çepîtî. Çepîtî çawa çepîtî? Protest qebûl nekî, li dij derkevî. Protest stranê me protest radîkal gelek me gotina generalekî tirsanek bigire heta bigire diyalog heta bigire bi xeynî ministrên bo aşitiyê dostaniyê ev stran çê bûn ji ber ku zulm û tadiya ku ser miletê Kurd bû me ew stranê radîkal me afirandin me gotin. Ciwan dema ku mirov li te dinêre yan jî li te guhdarî dike, hevaltiyê bi te re dike, dibêje meselen tu gelekî ji klasîkên kurdî dûr î. Stranên kurdî yên klasîk mebest e. Yani rexne divê her kes rexneyê xwe bêje, divê her kes heqê her kesê bêje jî lê. Kes ji te re gotine? Yani ez dikarim vê bêjim. Niha me gelek tiştê got nebûn di muzîka kurdî de me me kirin me afirandin. Yani meselen gelek elementê blues me bi kar anîn, elementê caz me bi kar anîn. Nebûn di muzîka kurdî de pop me bi kar anî, me rock me bi kar anî. Yani her beşekî ez ti caran xwe nekiriye muzîvanê beşekî her tişt me gotiye arabesk mesela gelek cara em bi muzîka arabesk muzîkeke erebî ye na muzîkeke rojhilata navînî ye muzîkeke tirkî ye erebî ye farsî ye kurdî ye ermenî ye azerî ye siryanî ye aşûrî ye ev e muzîka arabesk yani me ew jî me gotiye û Ne bes wilo folklora kurdî jî yanî weke ziravê ziravê me gotiye yanî ji te bêjim lê keçkê lê keçkê me gotiye. Dilê min vaçotî. Ev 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 atmosfer ciwan ev hewa ev cew ev şeva şeva Hewlêrê ji stranên te çi tîne bîra te? Kîjan stranê tîne bîra te? Wallahi çi bêjim dilbixwîn tu pirs nadikî. Stranên xweş tîne bîra te bêguman. Meselen ay dîlberê tê bîra min. Stranên romantîk tîne Dîlberê sedî sed mezê ev dîmen romantîk e ji xwe re li va vê vê şewqê mêzê ne vê ronahiyê. Yanî Weke li Parîsê bî. Wallahi weke weke Ne. Bira hala her kes ya Parîs ji Ferensiya re xweş e. Sedî sed kesê xerîb jî hez Dîlbereke te hebû te li ser gotibû yan hema ji bo hemû dîlberan? Wî wextî dîlbereke me hebû. Halo xort bûm, genc bûm, nezewicî bûm, tenê bûm hebû. Ay dilberê, wey dilberê, ay nazikê, wey esmerê, ka soz û peymana berê. Bawer nakim hêvagirê. Sawana başın. Pêşmerge ne bes e wala got şer bike, pêşmerge jiyanê dike, pêşmerge dixwê, divexwê, pêşmerge aşitiyê dixwaze, pêşmerge demokrasiyê dixwaze, pêşmerge. Aileya pêşmerge xwedî jin e, zarok e, mindal e. Eger îro em bas li xebatê bikin ku ew sitema ser bi gelê Kurd, rast e beşek li wêne reng e îhtimal e em bikarin bi ceste bi ewkê xebatê bikin ûncî bi hunera xwe. Yanî bi rastî ew hunera we tesîrekî yekcar zor bûye li ser şorişa û li ser mubarezekirin li gel wan. Neyara yan dujminê gelê Kurd. Em gelê xweşhal bûn, gelê xêr bûn. Gelek spas. Merhaba xwişkam çonî başî gelek spas. Merhaba çonî tu başî. Navê te bixêr? Yesna. Yesna. Baş. Xwedê mamosta Zalçe tu bixwaz nexwaz jiyana nav hizbekî şoreş de şoreşgêr de ew ji dûr ve li welatê xwe piçek esem e. Xwedê em ji wek jinê şoreşgêr hemû xizmeta xwe dikin ku zarokên me bixwînin dersê ki bo ayenda xwe ayenda miletê xwe bibine tiştek. Were were cem me tu rex min xwe nekin. Ez amê te me ez xalê te me ez. خۆشحاڵ بووین بەخێراتن. ڕەنگە بزانیت چی ڕوویدا، بەڵام ڕەنگە نەزانیت بۆ ڕوویدا، چۆن ڕوویدا، کێ وای کرد کە ڕووبدات. بۆیە پێویستە کە ئەوکات فراوانتر لە هەواڵ و وردتر لە ڕووماڵ زانیاری دەست بکەوێت. من هیوا جەمال لە ڕووداوی ئەمڕۆ وێنە گەورەکەتان پێ ئاشنا. ڕووداوی ئەمڕۆ بە سپۆنسەری کۆڕەک تلیکۆم. Ciwan niha em êdî li çiyayê Korek in. Ev der çiya Bakurê Kurdistanê ye. Aliyê Şemzînan e. Tu jî bav û dayikên te ez bawer dikim li bav û dayik bavê te diya te li Bakur çêbûne ji dayik ne? Rast e. Tu li Tirbespî. Tirbespî. Yanî nîvê te Rojavayê Kurdistanê, nîvê te jî Bakurê Kurdistanê. Ev dîmen ciwan, ev dîmen dîmenên va ev çiyayên xweş, korek. Alî din yê sînor Bakurê Kurdistanê çi çi tîne bîra te? Yani ev dîmen berxwedana Kurdan tênî bîra min. Çawa Kurda li ber xwe daya. Ev dîmen tênê bîra min got ev veqetandina vê erdê vê coğrafyayê ji hevdû yanî zanî ku haleteke ne tabiî çêbûye. Têgiştî? Yani zanî ku sînor hatine yani sînor tune. Na eyn sînor niye digerê. Çiya ne? Hemû çiya. Bi hev ve hatine girêdan ew çiya. Recep hêviya wê got dîsa ev erd ev coğrafya Kurdistana me dîsa hevdû bigirê. Bibe welatek, bibe dewletek. Heta niha jî ciwan te xewn e xewn e ji bo te avakirina dewleta Kurdî, serxwebûna Kurdistanê. 100% weke her Kurdekî. Çi bikim yanî yanî haloya em jî em her daîm dibêjin weke her miletekî. Weke her miletekî em jî dixwazin heqê me yanî heqekî gelekî tabiî ye yanî. Yanî em gelek cara em gotiye îro dewletin hene weke Behrên û Qeter û Kuwêt ev na yanî tu wa hemû tu bidê hev te fêm kir belkî 800 hezar milyonek dernekeve. Êm em xwedan 50 milyon e. Yani çima çima dewleteke me nebê mesela yani çima dewleta Qeteriya hebe û Behrîniya Kuwêtiya hebe goxta dewleta hewa çêbû yani weke ez zanim ji min hatiye gotin herekê dor hine 25 hezar bûn yedî 15 bûn yedî 20 bûn bûne dewlet û ala wana Yekîtiya Neteweyên Yekbûyî hildaye te fêm kir bes ê me bê na heqê we nîne hûn bibin dewlet. Li Amedê em her hene li Mihabad nasname ne. Pêşmergena bi rûmet in, ji bo cengê bi minnet in. Pêşmergena bi rûmet in, bi rûmet in. Yanî Kurd her daîm daxwaziyê we aştiyane ne. Niha meselen îro li Bakurê Kurdistanê meselen dîsa ew pêvajoya aştiyê sekinî meselen bes dîsa milat yani yek dixwaze ku dîsa ew pêvajoya aştiyê dest pê bike dîsa Kurd û û Tirk dîsa lev rûnin diyalogê bikin weke ku yanî dest pê kirin dîsa dîsa berdewam bê. Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê aynen wilo yanî niha îro berxwedaneke bêhempel wir çêbû YPG li wir şerekî qehremanîke ecêb kir. Yanî insan bi rastî ji wê berxwedana we dibêne ecêb maye weke ku Amerîkî û Ewropî bi xwe behsa wê nakiriya. Lê mixabîn ez dixwazim vê nabêjim dil bixwîn ew tenê têr nake diplomasiyê jî vê navberê we hebê. Îro Partî Demokratî Kurdistana Sûrî jî heye. Ew jî gereke werine nav erda xwe xebatê bi hevdû re bikin te fêm kir weke bira weke dosta te fêm kir. Û hemû partiyên dîm niha em Mesela hemû eskerî çareser nabe tu dibêjî. Diplomasiyet te fêm kir talî şert vê were rawestandin bes talî vê diyalog çêbê talî vê vê aştî çêbê baweriyan bo êna haya Got em dikarin bibine cîrana baş yanî em her daîm vêna dibêjin em dibê Faris birayê me ne, Tirk birayê me ne, Ereb birayê me ne. Me ti cara miletê Kurd dijminatiya miletê dî nekiriye û zaten tu nikarî dijminatiya miletekê bikî û zaten tu nikarî şer şer her daîm kesek şer jî hez nakî. Kî şer hez dikî? Şer de mal xerabûne mal wêraniya. Îro bi rastî zilmeke û teedeke ecêb li miletê Kurd hatiye kirin. Yanî were îro tu Ti 50 milyon bê, erda te bê, axa te bê, gundê te, bajarê te, çiyayê te, hêj xwe me temaşe bike. Bêje weke vê mentiqê meselen. Swîsre ye? Swîsre xweştir e. Bi rastî jî Swîsre xweştir. Yekî li vir vê mentiqê hemû hat berê xwe bidî yanî hera hera yanî 700 kîlometr halo de hero 500 kîlometr hero jî hera tu însanekî ne faris ne ereb ne tirk nabînî. Kurdistan e. Here nava gundel hemûyî bigire. Kurdistana welatê Kurd e. Çima nebin dewlet? Çima tu heqê te nîye tu bê Çima nebin dewlet? Çima ev welat serbixwe nebe ne? Çima serbixwe nebe? Yanî niha ez gelek cara dibêjim wexta ku em serbixwe bibin ma me rajne Diyarbekirê û Silêmaniyê û Hewlêr û Qamişlo û Kobanê û Sinne û Mahabad ma me bine Parîs, me bine Frensa. Dîsa ev bajar hemû dîsa li vir ser axa xwe. Ser axa xwe dîsa tu dikarî dîsa mesela bazirganiyê, meselê ekonomî dîsa em cîranê hev in dîsa bêhtir bêjim wê ekonomiya me û wana hemû ev hevdû wê hê xweştir bê, wê hê geştir bê. Gelekî sar a ciwan. Erê erê. Te baş tedbîrê xwe standine, çakêt li xwe kiriye. Erê wey. Ez sara. Welatê me. Xweştirîn dîmen in bi rastî. Dîmenên yanî behsa Swîsra dikin em çûma wir Nemsa, Norwêj 100% weke Kurd yek bêhtir bigî bêhtir yanî mesela ji ber welatê min e Atifî dibe çavê min de xweştir xuya dikî. Ê wellahî ne mesela mucamele ya. Yani ev vê menzerê nabînî li tu deran. Na. Bi rastî jî behsa Swîsera dikin lê yanî ev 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 ciwanî ev dîmen ne kêmî dîmenê dîmenên çiyayên Alp yên Swîsera ne. No. Hiç. Û aynen ev dîmen mesela li vir halo nîna yanî başûr, rojhilat û bakur. Wexta beriya demekê min ji te re got min got mustehîl e karibe tu wê coğrafyê tu ji hevdû cuda bikî. Nabe yanî. Yanî insan zane ku êda evna yek welat bû, yek ax bû. Yek milet bû. Hêjaye bibe dewlet. Hêjaye bibe dewlet. Ciwan êdî li ser vî çiyayê yanî li ser vê bilindiyê li vê derê li korekê bi rastî hêjayê mirov ku li strana welatê min ya ku te gotiye. Guhdarî bike. Ferman guhdarî. Welatê min, welatê min Hatina min ji hezkirina we bû Dîtina we derdê min bû Şahiya we jê meztir nebû Çavên we da Qet fikiriye vegerî Kurdistanê? 100% çawa? Yek difikirê ji ber ku ti cara Ewropa ji min nebû welat. Nebû welat. 40 40 nêzik ciwan nêzikî 40 sal in nêzikî 40 sal in li Ewropa dimînî. Su heft sal. 37 sal. Su şeş sal tewaw kiriye ketiye sala su hefta. Yani hîn jî ji bo te nebûye welat? Na nabê welat mustehîl e bê welat na. Lê na. Ji ber wî xatirî jî yek dixwaze ku vegerê vir. Ewropa bi te nikaribû. Na nikarê min na. Te dî dibêjin yanî diçê Ewropa pênc salan, şeş salan, deh salan dimîne dihele di nava sîstema Ewropa. Baba wallah sed salê jî bînim nikarim bihelim na na. Te nehelandî Ewropa? Mustehîl e. Ez gelek tişta ji Ewropa fêr bûm. Ewropa miheteke baş bû bim. Ciwan gelekî spas me tu gelekî westandî me hîşt tu gelekî biaxivî me gelek pirs ji te kirin xelk bêguman tiştê ku meraq dike me ew pirs ji te kirin û min hez kir bi rastî li vê derê li ser çiyayê Korek Ku yek ji ciwantirîn dîmen in dîmenên vê derê. Xatir ji te bixwazim, bêjim spas, tu bûyî mêvanê me. Xatir ji temaşevanên Rûdawê jî bixwazim û hêvî dikim ev hevpeyvîna ku me li gel ciwan çêkirî me xwest hinekî em forma wê biguhêrin, ji stûdyo derkevin, li derve çêbikin, bi taybetî li van li van cihên xweş. Zor zor spas mala te ava. Gelek spas yo hemû dikim. Spas. Birîndar kirim xerîbiyê Ez xwer kuştim xerîbiyê Min besa ji ziyatiyê.